Hevseroka Komela rojnamegerên Dicle û Seratê Dicle Miftoğlu di sêyemîn rûniştina doza ku ji endamtiya rêxistina terorê dihate dadkirin, hate berdan. Miftoğlu beriya hilbijartinên giştî di meha Gulana 2023 de hate girtin û îddianameya dozgeriyê li ser îfadeya şahidên nepen û îtirafkaran hatibû amadekirin. Deh meha yani wek cezayekî nebinavkirî hate ceza kirin ji ber ku me zanibû yani Dicle suc nekiriye, me zanibû ku Dicle tenê rojnamegerî kiriye û sucên îddianama wî de jî ji xwe viyekî di dana xuya kirin yani digo bi rastî jî wan bixwe jî digo yani Dicle rojnamevanî kiriye tiştekî xirab nekiriye yani madem wisa bû deh meh çima hate hiştin. Avukat Resul Temur destnîşan kir ev biryareka derengbayiye û bi bîr xist ku rojnameger Sedat Yılmaz digel wê hatibû girtin û heman roj ew jî ji doza xwe hate beraat kirin. Wî da zanîn li dadgeha Amedê heman roj digel Dicle û Sedat Yılmaz Avukat Emin Aktar jî hate darzandin û wiha dewam kir. Ev jî nîşan dide ku dadgerî şareke mezin li ser rojnamegera û parêzeran çê dike. Hêviya me ew ku îdî tûn rojnameger ji ber karê xwe neyên dadkirin û cezakirin. Lê rewşa heyî nîşan dide ku ev ê berdewam be bes bi hevgirtinê em dikarin jex derkevin. Dicle Miftoğlu sê Gulanê de hatibû girtin û dozgerî îddia kir ku li ser fermana rêxistina Partiya Karkerên Kurdistanê nûçeyan çêkiriye. Heciyan Farqîn, Dengê Amerîka, Amed.